Gava ku İsa derbas dibû, wî mirovek dît ku ji zikmakî ve kor bû. Şagirtên wî jê pirsî. Mamoste, kê guneh kir ku ev mirov kor hatiye dinyayê? Wî bixwe an dê û bavê wî? İsa bersîva wan da. Ne wî guneh kir, ne jî dê û bavê wî. Lê ji bo ku karên Xwedê li ser wî bên dîtin, ew kor hat dinyayê. Hê ku roj e, divê em karên ê ku ez şandime bikin. Şev tê. Hingê kes nikare karekî bike. Heta ku ez li dinyayê me, ez ronahiya dinyayê me. Wî weha got û tifkir erdê ji tifê herî çêkir û ew li çavê mirov da û jê re got. Here xwe di hewza Sîlwamê de bişo. Ku bê wergerandin, hatiye şandin. Ew jî çû serçavê xwe şûşt û bi çavên vebûyî vegeriya. Cîranên wî û kesên ku berê dîtibûn û wî pars dikir, gotin. Ew ê ku rûdinişt û pars dikir mane ev e? Hinekan digot, Ev e. hinekan jî digot, Ne ew e, lê dişibe wî. lê wî bi xwe digot. Ez ewim. Îcar wan jê pirsî, Nexwe çavên te çawa vebûn? wî bersîva wan da. Mirovê ku jê re dibêjin İsa herî çêkir û li çavê min da û ji min re got here hewza Silwamê û xwe bişo. Ez jî çûm, min ser çavê xwe şuşt û çavên min vebûn. Wan jê pirsî, Ew li ku derê ye? wî got, Ez nizanim. wan ew mirovê ku berê kor bû anîn ba Fêrisiyan. Ew roja ku İsa herî çêkir û çavên wî vekirin şemî bû. Fêrisiyan jî jê pirsî, ka çavên wî çawa vebûne? Mirov ji wan re got. Wî herî li çavê min da, min ser çavê xwe şuşt û niha ez dibînim. Hinekan ji Fêrisiyan got, Ev mirov ne ji Xwedê ye, çimkî ew şemiyê nagire. lê hinekan jî got, Ma mirovekî gunehkar. Çawa dikare nîşanên wiha çêke? û di navbera wan de dubendî derket. Hingê wan dîsa ji wî yê ku berê kor bû pirsî. Tu li ser wî yê ku çavên te vekirin çi dibêjî? Wî got, Ew pêxember e. serekên cihûyan bawer nekirin ku ew kor bû û çavên wî vebûne. Heta gazî dê û bavê wî nekirin û ji dê û bavê wî nepirsîn. Ma kurê we yê ku we digot kor hatiye dinyayê. Ev e. Çawa dibe ku niha ew dibîne? Dê û bavê wî bersîva wan dan. Em dizanin ku ev kurê me ye û kor hatiye dinyayê. Lê em nizanin ku niha ew çawa dibîne û em nizanin kê jî çavên wî vekirine. Ji wî bipirsin. Êdî ew mezin e. Bile ew ji bo xwe bêje. Dê û bavê wî ji ber ku ji wan ditirsiyan wiha peyivîn. Çimkî ji xwe serekên cihûyan gotina xwe kiribûn yek. Her kesê ku bigota ew Mesîh e, ew ê ji kinîştê bihata avêtin. Ji ber vê yekê dê û bavê wî gotin, êdî ew mezin e
ji wî bipirsin. Îcar wan cara dudiyan gazî wî mirovê ku berê kor bû kir û jê re gotin Li ber Xwedê rastiyê bêje. Em dizanin ku ev mirov gunahkar e. wî bersîva wan da. Ez nizanim ka ew gunehkar e an ku ne gunehkar e. Lê tiştê ku ez dizanim ev e, ez kor bûm û niha ez dibînim. Îcar wan jê pirsî. Wî çi te kir? Wî çawa çavê te vekirin? Wî li wan vegerand û got. Min niha ji were got, lê we guhê xwe nedayê. Çima hûn dixwazin dîsa bibîzin? Ma hûn jê dixwazin ku bibin şagirtên wî. Wan ew nezim kir û gotin Tu yî şagirtê wî. Lê em şagirtên Musa ne. Em dizanin ku Xwedê bi Musa re peyvî ye. Lê heçî ev mirov e, em nizanin ku ew ji ku derê tê. mirov bersîva wan da û got. Ev tiştekî ecêb e. Hûn nizanin ew ji ku derê tê. Lê wî çavên min vekirin. Em dizanin ku Xwedê dengê gunehkaran nabihîze. Lê eger mirovek biperize Xwedê û daxwaza wî bike, Xwedê dengê wî mirovî dibihîze. Ji berê ve tu caran nehatiye bihîstin ku kesekî çavên mirovekî ku kor hatî dinyayê vekirin e. Eger ev mirov neş Xwedê bûye, nikarî bû tiştek bikire. Wan ji wî re got Tu bi tevahî di nav gunehan da hatî dinyayê. Ma tê hînê me bikî. û ew ji kiniştê avêtin derve. Gava İsa bihîst ku ew avêtine derve wî ew dît û jê re got. Tu baweriyê bi kurê mirov tînî? Mirov lê vegerand û got. Ez benî, ew kî ye? Bêje da ku ez baweriyê pê bînim. İsa jê re got Te ew dît û yê ku niha bi te re dipeyve ew e. wî got Ya xudan, ez bawer dikim. û ji İsa re çû ser çokan. İsa jî got Ez ji bo dîwankirinê hatime vê dinyayê. Da ku yên ku nabînin bibînin û yên ku dibînin jî kor bibin. hinek ji Fêrîsiyên ku li ba wî bûn, dema ku ev bihîstin jê re gotin Nexwe em jî korin. İsa bersîva wan da. Eger hûn kor bûna, gunehê wê tune bûya. Lê niha hûn dibêjin em dibînin. Îcar gunehê we dimîne.